13 sal temaşevanên hêja di ser mirina Heysem Qiço re derbas dibin. Niha jî em piştî 13 salan wî tînin bîra xwe. Kawa Heso hevalê wî her wiha golarê tîma netewî yê Sûriyê mîvanê min e. Kawa xêr hatî. Belê 2002 de Heysem di trafîkê de qezayeke trafîkê de wefat kir piştî 13 salan Hevalê me Besam fîçerek li ser çêkirê çawa wî tînî bîra xwe Kawa? Rehma Xwedê lê be yanî Heysem Kiço însanekî hişk ku kêfa xelkê ji tiştê başir bên. Kêfa zarokê me ji ji rî azêr bê dûrî tiştê xerab xistin. Hişk ku xelk giş nas bikin inu Kurd hene li mentiqa Sûrî. Heysem Kiço Xişt dewletê erebî gişt nas bikin inu inu Kurd li Sûriyê hene bi îtîbar inu 2000 2000 de hedafê dewrê erebî gişt derketin. Heysem Kiço li li dinya hemî ji ji Laziqê tirsiyan. Heysem Kiço wextê tî çû Laziqiyê xelkê Laziqê jê tirsiyan bi îtîbar inu hedafekî ser mistewak mezin bû. Hedafekî gelkî xurt bû. Wek şergo yanî xelk giş ji Laziqê tirsiyan. Bes Heysem Kiço wexta hazir bû Ferîqa Cîhad çû wê de xelk giş ji Heysem Kiço tirsiyan. Ez nizam ez çiqasî bêjim ez ez qîmetî wî nayînim yanî iştexalî boyî hindik in. Taban gelekî wek Heysem Kiço hebûn bes Heysem Kiço bi rastî serê me gelekî berî bilind bû. Mentiqa me nîqa mişlo xelkê me heta ji Amûdê jê hez dikirin. Jê hez dikirin xelkê dikanê xwe bi navê navê zarokê xwe dikirin bi navê Heysem dikanê xwe dikirin bi navê Heysem ji ber Heysem Kiço însanekî ezîm bû. Kawa tu jî bi xwe golar çi dibêjin kaleciyê golcî golar baş e golar em dibêjin cem e Kobanê dibêjin golar. Golarê tîma Sûrî ya netewî bûyî Kurd li wir gelek bûn yanî di nava tîma yan jî yaneya Sûrî ya netewî de Kurd gelek hebûn. Xwedî kêm bûn. Bi zehmetî diçûn. Bi zehmetî diçûn. Yekî wek Heysem Kiço hedafê dewrê Erebî bû, hedafê Sûriya bû. Tê bîra min sala 2002 de çû çû muntexeb re. Wî birin muntexeb Mubarak bi Siûdiyê rîstin. Yek firset berze kir yani hûnda kir. Yek firset gol nekir. Jê gotin tu nikar çêna derbik dibê muntexeb. Ji ber ku yek firset yani benda wî hecetekê bûn û neyê muntexeb. Çima? Yani ji ber ku çi? Ji ber ku Kurd e. Ji ber ku Kurd bû? Ji ber ku Kurd bû. Cudahî hebû di tîma netewî ya Sûriyê de tu bi xwe jî di nava wan de bî. Yanî ferq û cudahî di navbera mesela ferqek dixistin navbera we weke Kurd û Ereb yan jî kesên din ku di wê di wî taximî de hebûn. Erê wela hebû. Ji hemû aliya hebû. Ji aliyê elamî de hebû. Ji aliyê was. Nedidan pêş yanî elama Sûrî hûn vedişartin? Daîma veşartin. Wek min meselen navê min Kawa bû digot çêna bi navê xwe deyne ser tîşertê xwe. Lazim te deyne Heso. Kawa çêna bideyne. Yên din navên xwe dadanî. Navê pêş. Navê xwe dadanî meselen. Gelek leîb hene navê xwe dadanî. Ê min digot Kurd e navê te Kawayê çênabe. Dibê tu navê xwe deyne Heso. Çend car ez neçûm muntexeb ji ber wî tiştî. Heta ana jî gelek car ez neçûm muntexeb. Şertê min ew bû navê min deyne Kawa ez ê bê muntexebê we ez ê mişareke li gel we. Navê min daneyne Kawa Heso ez nayê muntexeb. Ji ber navê xwe tu neçûyî muntexeb? Gelek cara ez ji ber wê neçûm muntexeb. Gelek cara ji ber. Vê dawî dixwestin bihîst dixwestin ku tu careke din biçî nava taximê millî netewî yê Sûriyê lê tu neçûyî. Çima neçûyî? Ne bi Xwedê ji ber van wez'a mentiqa me yanî wek Sûriye yanî ez nikarim her min vî muntexebê hanî bilîzim û ev xelkeya û xasa mentiqa me wexas bi ser wê dêtin. Ji bo min zehmet bû yanî. Heger ez herim muntexeb bera navê min deyîn kawa min temsîla mentiqa xwe kurdî bikim. Xelk nas bikin û kurd hene. Kawa tu lîstikvanekî futbolê lîstikvanekî topa pey lê te helwesteke siyasî stand neçûyî wir. Yanî mesele siyasî bû, mewqifeke siyasî bû. Mewqife ez dûrî siyasî me. Bes wextî ji bo bibe bo bû kurda ez ez însanekî kurd im. Ez însanek rast ez Sûrî me. Bes berî ez bime Sûrî ez kurd im, ez mentiqa xwe temsîl dikim. Demeke tu li Başûrê Kurdistanê dimînî, çend sal in tu li virî Kawa? Ez teqrîben 4 sal û nîv. Li ku derê dilîzî? Ana ez pêşmergê Hewlêrê me. Aha di nava Berî du sal ez bi Zaxo re bûm. Ez çima ez çima ez hatibûm vê di dewrî Iraqî mişarekê bikim. Sala 2011 12 gotin Muntexeb Sûriya Mubarak li li Bexdad heye. Şand du min got bê ji barî bê bilîze. Min got ez nikarim bilîzim. Li Bexdad Reîsê Îtîhada Iraqê guhkertinê em îtîhad em ê çika gulara lexw bikin li Iraqê. Ez neçûm. Çima neçûyî Bexdadê? Mesela ser navê Kawa Heso. Yanî kavê navê te bû bela serê te? Navê min bela serê min e serê min ji ber bilind e. Navê min ez dixwazim xelk nas bikin em Kurd in. Rast em Sûrî ne bes em Kurd jî ez xwezim nas bikin em Kurd muntexebê Sûrî dilîzin. Eno Kurd hen fe'len Kurd hene leîb hen leîbê gelê baş hene karin muntexebata bîzin em ji wan çêtirin jî. Wexta ku em muntexeb bilîzin em em xelk muteekid in em jî muteekid in em ji wan çêtirin ku em bilîzin. Gelek lîstikvan û laibên Kurd yarîzanên Kurd ji ber van nav û weke Kurd bûn dihatin astengkirin Sûrî. Weke Fener û Zana Haco mesele di nava topa pê futbola Sûrî de hebûn. Zehmetî astengî ji wan re weke te derdiketin. Xwedê ez muteekid im sedî sed. Gularekî dî jî hebû navê isim Samir Seîd bû. Ji ku derê bû? Ji Qamişlo bû. Qamişlo. Yanî heta bê bes gularekî baş bû. Ser mistewa wetan erebî bû. Ne dibirin muntexeb. Kêm dibirin muntexeb. Dibirin muntexeb didî wî dikirin. Hezar mişkile bo wî dirust dikirin. Ez ferîqa cêş re bûm. Heger ez biçûma dewletekî din sefer lê min re wahîde didan min. Çê nav dibê ticbarî vegere. Gelek tiştê zehmet hebûn yanî. Ehlamî daîmen dûrî me dibirin. Nediştin meselen navê Kurda kes qalay bike. Çê nabim Kurdî biştexilin. Gelek zehmetî hebûn. Qedexe bû em Kurdî biaxivin navbera xwe de. Taban gelek zehmet. Gelek zehmet. Kawa tu li vê derê li Kurdistanê dimînî, tu tîma Zaxo de bûyî, di nayê jî taximê Pêşmerga de kar dikî li Hewlêrê û tu li Sûrî jî tîma taximê netewî ê Sûriyê de bûyî. Çi ferq heye Kawa di navbera vir û Sûriyê de? Vê de kir li Sûriyê. Yanî qesta min çi ye? Meselê teknîka futbolê napirsim lê tu li wir kesekî naskirî bûyî tu li vê derê jî nizanim tu bi qasî Sûrî belkî ne tu naskirî yanî xelk te nas dike li vir. Xelk min nas dikin bes ne wekî Sûrî. Elamiyên bi rastî e Sûrî gelekî em nas dikirin. Elamiyên vê dekê bi rastî ez dibêjim em gelekî zeîf in. Kes mutabaa me nake. Kes nizanin bê heta ana meselen ez pêşmergeya Hewlêrê re me. Bi îtîbar elamiyê me Giş bi dû siyasetê daketine. Bi rastî wezayê me gelek wekî me hene. Nuka hedafekî me heye navê Ebdulqadir Taha ye dewriya Kurdî hedafê dewriya Kurdî derket. Xelkê me nî Qamişloyê. Kes nizane gelek nizane bê eno vêya xelkê me nî Qamişloyê. Ma'al esef yanî eno elamiyên em gelkî zayîf in. Çi çi dixwazî meselen? Yani gelek kes wekî te hene berî ku ez vê yanî gelek wekî me hene. Kurdê me Sûriyê Kurdê me Rojava gelek lîstikvanê futbolê li vir hene. Gelekî hene ji min baştir hene li vê dekê. Maalesef kes wana nas. Baş çima yanî hûn çi dixwazin? Mesela çima yanî mecal ji bo we nayê dayîn ku hûn bi pêş kevin yan jî îlam berê xwe nade we, objektîfên xwe nade we. Hûn çi dixwazin mesela? Tenê bêjim çima îlamê îlamê wan li eybê xwe bi ser dinyayê dixin. Çima îlamê me nizan bê navê min Kawa Hesoyî. Yani çima maalesef yani. Bo çi elamê wan dema wan dikin. Wela îro teyarê swar bû çû Libnanê. Wela îro golek bir. Wela îro Kawa Heso duzbak vegerand. Bo çi êwa ê me li vê dekê ez golkî dibim ez ez duzbak digirim ez baş erê xwedê heqê me gelek hatî xwarin. Ana ez spasiya we dikim ev du car belkî ez têm vê de. Belkî hûn îhtîmamê din bes xeyrî we na nêzîkî me tune. Tiştekî din taximekî Kurdistanê hat tê çêkirin ji bo ku taxima netewî ya Kurdistanê salane diçe yanî di li derva dilîze tu dikarî tê de cî bigirî weke endam. Nehiştin gotî tu xelkê Sûrî. Ji ber ku tu xelkê Sûrî. Gotî dibê xelkê Iraqî be. Çend cara me behs kir me me dawa kir yaxê em Kurd in. Ev ya muntexebekî Kurdî. Sûrî jî hem li vir bî hem li vir bî pirsgirêk. Ez hatim Kurdistanê jî ji mir dibên tu xelkê Sûrî ye. Hêvî dikim ew pirsgirêk çareser bibin tu xwe bi xelkê Kurdistanê yanî tu her li vir tu welatê xwe dibînî tu hez dikî hemû taqeta xwe li vê derê pêşkêş bikî. Ana gelek dewletê Erebî dişîn dû ez bar bilîzim ez narim ji ber ku li vê dekî mentiqa Kurdî ye û ez gelekî ber wan kêfxweş im murtah im yanî ez nav Kurdê xwe de me. Bes ew tişt maye ino çima ez leîbekî muhteref hesêb dikim çima ez ne Kurd im. Ma ne ez Kurd im? Çima tu wek min wek leîbê xwe hesêb nake? Wek Kurdê vê de. Çima wexta muntexebê Kurdistanê diçit bi muşarekê dike çima ez bi war naçim mesela? Ma ne ez jî Kurd im. Gelekî spas. Kawa Heso hêvî dikim berpirsên Yekîtiya Futbola Kurdistanê dengê te bibîse û tu weke Kurd ne weke Sûriyekî tê de jî bigirî. Zor zor spas. Golarê millî yê Sûriyê taximê Sûriyê yê berê. Niha jî Di tîma pêşmerge de cî digirî. Zor spas bûyî mîvanê min Kawa.